Di roja duyem ya konferansa aştî û civaka demokratîk de ku li Stenbolê bi rêva çû, li ser çawayiya aşbûn û dîtina rêyên nû ji bo aştiyê hem guftûgoyên berfireh hatin kirin û him jî pêşniyazên herêm û welatên cuda hatin parvekirin. Konferansa ku ji hêla Dem Partiyê ve hate li darxistin, bi du rûniştinên cuda û daxuyaniya encamê ya hevpar bi dawî hat. Barış süreçleri iyi niyetlerin ötesinde. Proseyên aştiyê ne bi niyetin baş lê bi hin mecburiyetên dîrokî û civakî dest pê dikin û birêve dişin. Biya min Tirkiye bi hemû layinên xwe bi hemû aliyên şerker beriya 20 salan hat wê qonaxê ku pêwîstî bi proseyeka aştî heye. Lê mixabin ew her tim hata paşêxistin ji ber wê ev proseya aştiyê ya derengmayî ye. Giderek erteleniyor. Bu gecikmiş bir barış süreci. Klasik anlayışlarla bir Bi nêzîkayî û helwestên klasîk ên hilbijartinan nabe ku mirov nêzîkî vê pêvajiyê bibin. Ji ber wê çi desilat, çi opozisyon, çi Kurd herkes divê di pêvajiyeke ku pêşeroja her kesî eleqedar dike, divê bi vê ciddiyetê û hesasiyetê nêzik bibin. iyi değerlendirmesi gerekir. Konferansa ku roja ewil bi axaftina hevserokên Dem Partiyê dest pê kir û bi xwendina peyama Serok Mesud Barzanî û rêberê PKK'yê Abdullah Öcalan berdewam kiribû, hem di medyayê da dengekî zêde veda û hem jî eleqeya ji bo roja duyem jî berdewam kir. Şandeke Herêma Kurdistanê jî dîsa li konferansê amade bû. Rayêdarên Dem Partiyê jî beşdariya şandên ji Başûrê Kurdistanê di asteke bilind da dinirxînin. Peyamê Rêzdar Mesud Barzanî, Nêçîrvan Barzanî, Mesrûr Barzanî du hate parvekirin. Peyamên Xweseriya Rojavayê Kurdistanê hate parvekirin. Em genek minnetdarin. Her peyamê wanên bi erênî, bi pozîtîv û ji bo pêşxistin û pêşketina vê pêvajoyê li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê hem hestekî pir xurt û yekîtî û hestên pozîtîv di nav gel da ava dike û hem jî wek siyasetmedarekî, wek hevserokê partiyekî em di danûstandinê dewlet û desthilatdarê de destê me gelekî xurt ke. Di rûniştinên roja dawîn de jî bi sernavên cuda nîqaşên weke hemwelatîbûna destûrî, nesname û pênasekirin, navendîbûna demokrasiya herêmî, berdewamiya bêçektiyê, zimanê aştî û hukukê û li ser gelek sernavên din nîqaş hatin kirin. Konferans bi germahiya nîqaşên li ser proseya aştiyê ya berdewam bi dawî hat. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.